Di sala 1918'de u bi sedema şerdina bera gerilayên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û Artêşa Tirkiyê de hejmarek ji Kurdên Bakurê Kurdistanê Neçarman goberî xwe bidin başûrê Kurdistanê û li kampekî li navçeya Mexmûrê bimînin. Lê û li gorî malpera Bas News berpirsekî asayişên navçeya Mexmûrê jê re diyar kir, gojiberiya di salan ve Partiya Karkerên Kurdistanê PKK, Çiyayê Qerejdağ û deverên stratejîk wekî rêveberiyên hukumî û nivîsgeha neteweyên yekbûyî li navçeyê desteserkirine. Her li ser heman mijareqa em meqamê Mexmûrê Rizgar Mustafa gotina wî berpirsê asayîşan te kes kir û ji malperê re got gopiştî êrişa çekdarên Daişê di sala 2014 de li ser navçeya Mexmûrê hejmarek ji gerîlayên PKK û bi armanca parastina kampa Mexmûrê derbasî wê navçeyê bûn. Lê piştî têkbirina Daişê gerîlayan kampa Mexmûrê avahiyên polîs û asayîşan her wisa nivîsgeha neteweyên yekbûyî li navçeyê xistin bin kontrola xwe. Orê nedar asayîşan da derbasî Mexmûrê bibin. Her wisa hejmara gerîlayên xwe li werzê dekirine. Di dawiya gotina xwe de Mustafa got gopekekê bi desteserkirina Çiyayê Qerejdağê û deverên stratejîk li navçeya Mexmûrê ew wekî qendîleke biçûk li deverê çêdike.